Dema tu pê rist, tu tê vê bangawaziyê bi rojekê, ez navê wî nabêjim. Endamê çapemeniyê, elhamdulillah hûn hev jî rewşenbîr in, hûn lêkolîner in, hûn nivîskar in. Teleba me yê randewiyê bersiv dan, bi hinek di sewiya serokê giştî de CHP bersiva me neda. Partiyê teva bersiv dan, em rabin rûniştin. Pirsgirêka elektrîkê we teva şopand, hewce nake ez naverokayê vekim, dem jî teng e hûn tev bi rojî ne. Feqet di vî warî de yanî ka çözüma me çi ye? Yanî tamam pirsgirêkek heye. Hudapar olarak em çi önermiş dikin ji dewletê re? Em ê çawa navêna cotkar û dewletê bibînin ya hikûmetê? Öneriyê me ev e gelî bira. Yek jê em dibên bera ücretlendirma sayaç okuma yanî a TEDAŞ'ê bera oka Urfa bû. Yanî em Urfa cîranê hev in. Eh kooperatif bera ok wê bû ya çi ferqa me Urfayê ye. Ev yek a du da em dibên ana dewlet alîkariya TEDAŞ'ê dike. 65% alîkarî dike her meh. Ew elektrîka qaçax û wê din alîkariyê dike. Em dibên dewlet bera ew 65% alîkariya TEDAŞ'ê dike. Bera bi cotkar re bike. Ya piştgiriya cotkar bi ku çi bibe? Em dibên bölga me, herêma me depa tavê yî, tav pir e lê. Cotkar tesîsa xwe yî tavê wê ava bike. Mesela tesîsek eger bi 200 milyarî maliyeta wê rûnê, ê dewlet 65% piştgiriyê bike, tişkî cuzî li wir dimîne. Yanî 60-70 milyar fatora cotkarî salekê yî, belkî a du sala yan fazla. Yanî Eger dewlet bi ra dostê çiftçiya bû, dixwaze vê bölgeyê qalqendirmîş bike, dixwaze herêm bi pêş de here, ême Hudapar olarak çözüma me ev e. A sisiya em dibên ana bêhiqûqî yê, yanî tê yek sayaca wî hebe tune be, saeta wî abona wî hebe tune be cezê li her kesî dibire. Ji min bi xwe re ceza hatiye. Yanî erdê min li piyê Qadir abê yî sed dolimî abona wî heyî. Min bi nêvî dayê ji wî rî 48 milyar ceza hatî ji min rî jî hatî. Ev ya neheqî ye. Em dibin li gor dolima. Yanî dolim li gor dolima fatoreyê bibir çiftçî vêya jî qayîl in. Feqet ev pirsgirêka elektrîkê di bölga me de sorunek cidî yî. Kes dest navêjê xuya yî. Yanî menfaetek mezin di vir de heyî kesek negire bi ser vê menfaetê de be. Em Hudapar olarak em pişta vêya bernadin. Em seçilmiş bibin nebin, em li meclisê bin em ne lê bin, em ê bi ser vê meseleyê diherin. Genel Başkanê me berê Genel Sekreter bi Siyasî İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı bana bûyî Genel Başkan Mehmet Yavuz Bey li Ankara bi ser vê meseleyê diderê bi Enerjî Bakanî jî di hevdîtinê rû bi rû jî bi ser vê meseleyê diderê. Em ê takîpçiyê vê meseleyê bin. Em di vî warî de li pişta Cotkar berî qerara hilbijartina pêşwext bê dan jî li herêmê li gunda teva her endamekî me du heb sê heb me kir grûbek me got her cotkaran rû bi rû hevdîtinê bikin mexdûriyetê wan bînin ziman em bi vê meselê bernadin. A du da mexdûriyetek deriyê Xabûrê heyî ez li gunda li navçeya digerim mexdûriyeta Xabûrê jî gelî bira Anha 16,000 wesayîtê gê di Xabûrê derin û tên û rizqê zarokê xwe temîn dikin bûne mehkemelik. Ev 16,000 wesayît pirê wan musadere bûne ê di mehkemê wan dewam dikin. Sûcê wan çi ye? Sûcê wan şofêr bi deh dolara serê tonê deh dolara taşımacılıxê dikin. Yanî yekî 20 tona bar bike 200 dolarî qezenc dike. Ev 200 dolar ji xwe neviyê mesrefa wî dernaxe. Dewlet Ji şofêr re dibe mecbûrî tê qaçaxçilixê bike. Çi yê qaçaxçilixa wan? 10 qerton cixare ne, 20 qerton cixare ne. Ew qertonê cixarak tînin di Xabûrê re derbas dikin, tên li Silopî ya li Nisêbîn ya li Îdirê ya li Cizîrê tên girtin. Ji bo 10 qerton cixare şofêrê me erebê wan musadere dibin. Salekê du sala derin di hefsê de radizên, erebê wan î 500 milyar giş jî abone bono kirînê, bonê xwe nikarin derxin, mecbûr jî bişuxulin luksa wî ereba xwe li mal bihêlî tune. Dewlet vî karî qeslî dike. Min ez ê ji wir tişkî bêjim, qeyd jî bikin, ez ê navê navê fîrma jî bo dim qeyd bikin, ez jê wê dinarim. Bera hikûmet açıklamîş bike fîrmanayê kê ne. Hikûmet bera açıklamîş bike. Ez zanim ê kê ne. Ez zanim jî kî rojê 500,000 dolar ji Xabûrê ev transît geçit di ser kêr de rê, kî rojê 500,000 dolar derê dikeve qasa wî ez vêya jî zanim. İnşallah em werin îqtîdarê li meclisê ez soz didim ser kursiya meclisê ez ê bêjim. Ê kê ne ez ê bêjim ha. Ez ana jî zanim ama seçim kampanyası xwe me soz dayî me gotiye em kesî nakin hedef. Yani ser. Menfaetê şexsî re em kesî nakin hedef. Ya na min ê li vir bigota ez natirsim jî. Ema înşallah ez soz didim ya ez ya kîjan hevalê min her meclisê li ser kursiya meclisê rojê 500,000 dolarê ji deriyê Xabûrtê dikeve qasa kîjan beqanî em ê bêjin. Ez soz didim. Ez ê navê fîlmê wan bêjim. Navê fîlmê wan Power Trans. Piştî deşîfre bû qapat kirin Power Trans. Rûsya aslında ev çîk derxist. Piştî Rûsya derxist çawa kirin bi navekî di Transpet bi navê Transpet fîrmak de ava kirin yekî dikirin ana yetkiliyê wê fîrmê rojê 500,000 dolar ji transît geçîta derê dikeve qasa hineka. Me got soz em werin meclisê me vêya bînin di meclisê de me bînin gundemê ez dixwazim vêya bêjim yaw şofêrek ji bo debara zarokê xwe 10 karton cixare tê çavê te ema rojê 500,000 dolar dikeve qasa te ew nayê çavê te ev e yazık e. Yani yetkiliye me wekîlê me jî bi ser vêya dinarin. Zaten Mêrdîn em bê wekîl in. Ê îqtîdarê jê muxalefetê jê ez ba wan dikim. Çi sorunê Mêrdîn anîn ziman? Ez millet wekîliye Mêrdîn mama. Roja ki elektrîkê TEDAŞ wer dikir min soz da vî milletî û min got ez wekîlê we bama min ê ba we kira min ê li ber meclisê oturma eylemî bikira. Dewletê çi dikir bera bikira. Gez wekîlê wan bama mecbûr min heqê wan min parasta. Ama li gundê ki em geriyan min got hûn telefon we telefonî wekîlan nekir. Gola me kir gotî ji bo vî karî li me negerin wekîlê me. Ez navê wan nabêjim. Gotî ji bo karê elektrîkê negerin. Çima? Çunkî îqtîdar jî muxalefet jî şirîkê vî karî ye. Loma bi ser mesela elektrîkê narin. Em baş mesela elektrîkê zanin. Ama em dibên înşallah ki temsîliyetek me çêbibe vê meselê em ê bi ser diherin. Ev pirsgirêkek me yê herêmê yî muhîm e. Di taşımacılığê de miletê me mexdûr e. Kirê daxistinê ya derî bigirin ya jî hûnê derî vekin xweşik vekin. A du da erebeyek derbasî alî ereba dibin. Mexdûriyetek di dest pê dike. Li alî Bexdê ji bo ji wir derbas bî 400 dolarî şofêrê me di ser Îranê re rişwetê didin. Ya û Tirkiye Dışişleri Bakanî tu dewletê telefonî Bexdê bigê kardeşim ya ez nahêlim vî şofêrê min vî 400 dolarî bidê çunkî ji milî serweta me kêm dibî ya jî deriyê Bexdê bigirê yani wî 400 dolarî didin şofêrê Îranî ya Îranî vê carê şofêrê Tirkiye erebê me dibin alî Bexdê derbas dikin. Yetkiliyê Tirkî jî vêya zanin ha şofêra defalarca ji yetkiliyar gotî bi telefonê bi têlgrafa bîmerê cîmerê ama kesek lê xwedî dernakeve çima? E çunkî ev bölge bêxwedî gerçekten ev bölge xwediyê wê tune gi pirsgirêkê wê sorneyê bîn ziman. Mesela me din a bölge a Kızıltepe belkî a herêmê ya muhîm em tev di vê herêmê dijinin yani ev riyê me riyê me gelekî teng in. Defalarca me ba yetkiliya kir me got çewre yolî vekin. Yani bera ev millet rehet bû wesayîtê mezin ji nav bajêr derkevin. Çunkî wesayîtê mezin derkevin hem qeza wê kêm bibin hem wê trafîk rehet bibi, însan wê rehet bibin, çewre wê rehet bibi, kî hewa kirlî çê nabi. Ama mixabin heta ana ev riyê me yî dora bajêr venebûne. Ne li vir tenê. Yani ev sorun li Nisêbîn heyî, li Midyatê heyî, li Qiziltepe heyî, li Mazidax heyî, li Mêrdîn û navçeyê wê teva henî. İnşallah ji bo em vêya bînin ziman jî etkîn em ê vê mexdûriyetê bînin ziman. Bi kurtahî ez dixwazim vê bêjim. Hudapar dibê yani ne îqtîdarê dibê di şertê îro de wekîl nî pir dernexe. Yani dibê çoğunluğê jî di meclisê sağlanmış neke. Dibê barajê derbas ke derbas neke. Ew ayrî tiştek e. Ama em dibêjin Hudapar olarak em em ê şaşiyê hikûmetê ê dewletê em ê ji xelqê re bêjin şikayeta wan em ê li cem xelqê bikin bala xelqê em ê bikişînin ser şaşiyê wan û şaşiyê wan em ê ji wan re jî bêjin. Em ê mexdûriyetê milletê xwe jî ê xelqê xwe jî ji dewletê ji hikûmetê re bêjin. Em ê bibin dengê mazlûma şaşiyê hikûmet û dewletê jî em ê ji xelqê xwe re bêjin. Belkî şensê Hudapar ji vê hêlê di van şerta de ji bo herêmê ji bo dewletê belkî şansekê. İnşallah em dibên ev hilbijartin ji herêma me re ji dewleta me re û ji alema İslamê tevî re mübarek bi pîroz bi û ez dîsa dubare dikim 25 Hezîranê 25 Hezîranê İnşallah rojeva Türkiye wê Hudapar bi wê bilindbûna Hudapar bi Hudapar çawa. Ev di van şerta de heqasî bilind bû, belkî jî a dinyayê Hudapar bê. Ez silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we teva dikim. Xwedê ji we razî be.